Silav gelî hevalan. Îro ez dixwazim dest bi li ser peyva komkirin an jî kêmkirinê biaxivim. Komkirin li matematîkê de çawa ye, dema em tiştekî wisa dinivîsin. Yek yeka di dike du du. Ev komkirin e. Kêmkirin jî heke em ji dudiya de yekê derxin, yek dimîne. Ev jî kêmkirin e. Li matematîkê de bi vî awayî ye. Wek berî jî were gotibû, dema ku ez dest bi mijarê bikim, ez ê cara ewil li ser peyvan hinekî pirsgirêkan bikim û dûra jî ez ê were parve bikim. Li ser komkirin û kêmkirinê pdf PDFek dest min de hew, heke ez wîya bibînim, ew jî di vê derê de ferhenga matematîkê, ew jî di vê derê de li vê derê min komkirin dî, em bibînin li vê derê. Hemî hene wek hûn dibînin komkirin û kêmkirin. Em li vê derê ez dîkin kom tevîn, ev rastî kêmkirin tenê dûr de heye. Tok komkirin weke tevîn zêdek heye, ama min hin li ser hinekî ser tevîn û zêdekê li ser wîkî ferhengê min zekir. Min wer tiştekî ku ez dixwazim min nedît, ji ber vê yekê jî min dema ku li tevîn û zêdekê digeriyam, min komkirin û kêmkirin min komkirin dît. Ji ber vê yekê jî ji bona toplama tevîn zêdek ez komkirinê bikartînim. Ez bawer dikim ku ev bi awayekî xweş tê deng jî ji ber vê yekê jî me ew bikaranî. A di jî derînî kêmek li ser vê de tê kêmek. Kêmek ne ku ev lêker nine, hema kêmkirin lêker e. Lêker dema ku hûn li ser li vê derê jî dibên ji bo navdarê binêre komkirinê, hema hûn di navdarê mêzekin jî ji bo lêkerê binêre komkirin. Komkirin bi vî awayî, lêker bi vî awayî tê nivîsandin. û heke hûn li ser wîkî ferhengê binivîsin, hûn ê tiştekî wisa bibînin. Komkirin lêker çi ye, wek hev peyvêndinan çi ne, û di aliyê din de jî li hêla vê lê lêkera gerguhez komkirin reha dema niha komke, reha dema borî komkir. Formên din hûn karin hemiya bibînin. Ev gelekî tiştekî xweş e ku bona hûn peyvan bibînin, peyvçita hûn lêkera bibînin ka çawa diguherin. Weke mînak em li ser erêniyê ez kom dikim difikirin, em li ser vir difikirin. Ez kom nakim, dema ku em diwên ez kom dikim erênî ye û kom ke, ez kom dikim. Ji vê derê de ez kom ke. Hew ke ye, ez ji ber ku ez dema niha de qisa diaxivim, di dema niha de tê. Di ke reya peyvê ye, reya lêkerê ye. Im jî di ez de tê. Ez dikim, ez dikim. Bi vî awayî dema ku em vîze dikin ez kom dikim. Bi vî awayî dema niha de çê dibe. Tu kom dikî, ew kom dike, em kom dikin, hûn kom dikin, ew kom dikin. Neyîniya vê jî ez kom nakim, tu kom nakî, ew kom nake, em kom nakin, hûn kom nakin,
ew kom nakin. Bi vî awayî raboriya sade dema boriya têdê de min kom kir wek min ji we re got eee, wek min ji we re got ev reyê peyvê ye min kom kir, te kom kir, wî kom kir, me kom kir, we kom kir, wan kom kir. Dema em dixwazin li ser neyîniyayê biaxivin min kom nekir, te kom nekir, wê kom nekir, me kom nekir, we kom nekir. Raboriya çîrokiya dema niha min kom dikir, bi vî awayî di heman forman de hûn dikarin bibînin min kom dikir, min kom nedikir, dikir, kiribû, nekiribû, neyînî, erênî, çîroka boriya têdê yî, dema bê, ez ê kom bikim, ez ê kom bikim, ez ê kom nekim, ev jî dema pêşte ye, dema bê ye. Erêniya wî dahatiya pêş min ê kom kiriba, te yê kom kiribe, wî yê kom kiribe. Dema boriya dudar min kom kiriye. Bi vî awayî wek hûn dibînin hemî peyvên bi hemî formên wê hene. Ev li ser komkirinê bû. Aliyê din de jî peyva me di kêmkirin e. Bi semînekî jî li kêmkirinê binirin. Kêmkirin jî bi vî awayî ye. Formên din tewandin kêmkirin dema ku em li vir dinirin em hemiya dibînin. Ez kêm dikim, tu kêm dikî, ew kêm dike, em kêm dikin, hûn kêm dikin. Di vê derê de ji wek hûn dibînin kêmke reyê lêkerê ye. Kêmke reya lêkerê ye. Heke di kurmancî de hîna hûn vîya nizanin ev heye. Dema ku lêkerek hebe, her lêkerek divê koka wê hebe. Koka wê ji bona çi gelekî girîng e? Ji ber ku koka peyvê, dema ku em koka peyvê dizanin û reyê peyvê dizanin, em dikarin li gorî wextê biguherînin û fehm bikin çawa guheriye. Ji ber vê yekê jî koma peyvê gelekî girîng e û kêmkirin jî bi vî awayî ye. Hûn jî dixwazin dikarin erin vê derê û li ser vê derê binirin. Li aliyê din de jî ez dixwazim bînim bîra we ku li ser Play Storê bernameyek me bi navê Rojlingo heye. Hûn dikarin li ser wê derê jî ev peyvana bibînin ji ber ku li cihek tê de heye. Navê wê Lêker e. Dema ku hûn derin lêkera, hemî lêker we hemî lêker we dikişîne vê derê û vê derê de nîşanê we dide ku çawa hûn dikarin va peyvana hemiya bibînin. Ez vîya jî bînim bîra we û vê deqê vî vîdeo ra va vîdeoya qaskan bes e. Hewme qala komkirin û kêmkirinê li ser peyvê kir. Di vîdeoya xwe na pêşiyê de em ê qala çawa komkirin û kêmkirin dixebite, em çi zane, em ê ji we re parve bikin û em ê li ser biaxivin vê gavê xatirê we û li xwe baş binerin.